exlaqê han ji nefsê derxê. Heta Pêxember aleyhi selatu weselam wek hedîsa Tabaranî got got çê digot Allahümme atî nefsî teqwaha zekkîha ente xeyru men zekkaha ente welîyuha we mewlaha. Got ya Rabbî tu nefsa min tahir bikî. Subhanallah. Kî dibêje? Pêxemberê Xuda aleyhi selatu weselam. Xwediyê meqamê Mehmûd. Xwedî Xwedî hewdê Kewserê. Xwedî Teala goyê ku gunihê efû kirina. Ku roja qiyametê alem mihtacî şefaeta wî ya û cinnet heram e li her ummetî heta ummeta Muhammed nekeviyê. Cinnet heram e li her pêxemberî heta Muhammed nekeviyê. Ku dibêje ya Rabbî tu nefsa Muhammed tahir bike. Ê go tahir bikê xwedîkê tu yî ya Rabbî çunku tu xwediyê wê yî. Pêxember dibêje çi eleyhisselatu wesselam? Dibêje thelathun muhlikat we thelathun munciyat. Dibêje sê tiştin helakê tênin, helaka nefsê û sê tiştin nefsê qurtar dikin. Dibêje em ê dest pê kin tiştê ku nefsa însan xwedî kê. Seyda îro çawa nefsa xwe di vî zemanê xirab û zemanê pîs nefsa xwe ez ê parêzim ji telîfonê, ji telfizyona, pîrekê di çar kolana dimeşên, pîrekê di sûka dimeşên. Wellahî yanî dinya xira bûye. Em nabê zeman. Dinya xwe xira bûye çûye. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam tu bixwazê nefsa xwe las bike ve her sê ew pêşî godar bike. Ê go nefsa te qurtar kin. Gotiye aleyhi selatu weselam teqwellahî fî sîrrî wel elen. Divê xewfa Xwedê Teala bi te re hebê. Di camiyê de û ji dervê camiyê. Îro li camiyê pîrek tune em wa binerin. Lakin teqwayiya rast ne di camiyê de ye ha. Wellahî gelî bira teqwahiya rast mirov çavê xwe ji nezra heram bike. Wellahî teqwayiya rast mirov malê xwe helal bike. Em camiyê giş sofî ne û giş ehlê Xwedê ne. Lakin heyrana wî însanî ku ev dîndariya camiyê di me de xuya bê ji dervî camiyê. Zaten cudayiya mezin, felaketa ku bi serê ummeta Muhammed hat, me dîn xiste camiyê û ji derve da me vegirin ê berê. Halbukî ne were ya. Vêca însteqwayiya Xwedê Teala gerek e li her cihê bi te re hebê. Fi sirrî wel elen, bi dizî jî û ne gizlî. Em ê hedîsekê di vê ya ewil de bêjin. Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam bi di xutbekê de got, Got înnî le a'lemu unasen min ummetî ye'tûne yewmel qiyame ya star. Hedîseke wellahî mirov tirsê jê. Dibêje ez hinek însan nas dikim ji kî ji ummeta min. Roja qiyametê tên huzûra Rebbil alemîn. Welehum hesenatun ke cîbalî tîhame beyda. Bijî hingî xêr kirina, hingî emelê salih kirina, di roja qiyametê bi qasê çiyayê Tîhama spî ne. Çiyayê Tîhamayê di navbeyna Yemenê û Siûdiyê de ne, Erebîstan. Çiyayê xêra got belê ya Resûlullah. Got lê mixabin Xwedê Teala wî çiyayê xêra û weke tirajê kul mekat û berbayê bidêrê. Rojek ba û bahoz bê. Raje kayê û bavêj wê li ku bisekinê? Pîjekî nahêlê. Ew çiyayê xêra kirî giş qîmetê wê di roja qiyametê namîne. Ya Star! Evî însanî çi kir? Evî xwelî sigir serî çi kir heta ku mêja wî ya cumuê, zikata wî, heca wî, mêja ferz fêde nedanê winda bûn. Zanê çi tire lî berê Mislimanan? Ku ya Resûlallah! Welat em tirsandin ka ev kî ev însanê xwelî li ser evê got çiyayê xêra kir û winda kir. Pêxember eleyhisselatu wesselam got ew însanê got bi tena xwe dimînên got di nav alemê de ne dîndar in. Di nav alemê dîndar in. Lê got bi tena xwe dimînin di navbeyna xwe Xwedê Teala derî xwe girt û televîzyon pêxist û çitê pîs nerî. Ev yek ji wa ye. Îyadu billah. Yan telefona xwe betanî bi serê xwe de kir kes wî nabîne. Xwedê Teala dibîne. Tiştê ji guneh meztir çi ye gelî bira? Mirov hesabê Xwedê neke. Ya star. Mirov gunehekê bike û hesabê Xwedê neke. Bila ê ê bêqîmet ne Xwedê bê gote binere. Ê bi qîmet Xwedê Teala bê. Mirov ne ji ebda fedî ke. Ev teqwayiya Xwedê Teala di gizlî de û di açiqê de jî. Em ê derbasî ya dua bin ku nefsa însan rast dikin. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem ve rida fi ve qewlul heqqi fi sexati ve rida. Bêjî heqiyê bêje, alem razî bê nerazî bê. Heqiyê bêje. Tu bê wela cîranê min xeydê, wela birê min xeydê, wela filan keso xeydê. Hênganî tê bizanê tu bê tekê vê sinfê şeytana. Çawa seyda? Pêxember got însanê heqiyê nebêje şeytanê ker û lala. Tu bînê. Tiştekî ne dilê de munker heye, tiştekî xirabî heye û dixwe kerkê dikor bike, ev ke ev nîye nake ne ji îslamê ye. Ev ne ji exlaqê îslamê. Gerek mirov heqiyê bêjî. Heqiyê di wecihê min de bêje. Ez rast bêjim xwe nexeydên û tu jî rast bêje xwe nexeydêne. Ez dilê alemê bigerim, ez dilê alemê razî bikim û ya Xwedê Teala terk bikim ev weke nebû. Gerek em razîbûna Xwedê Teala bigerê. Em ê derba siyasiya bin. Wel qesdu fil ghina. Mirov di zengînbûn de îsrafê neke û di feqîrî de Mirov destê xwe, pardon, mirov di zengînbûn de destê xwe negirê, mirov di feqîriyê de destê xwe venekê. Sanî feqîr qûtê rokê, qûtê heftakê di rokê de xerc kê. Gereke destê mirov ne berdayî bê. Ev her sê însanê ku miqatebê li malê xwe û.